Emi birakaman kala meseleye Abdullah Seydan bikin emi qetşro nekin emi tenê rakaman nîşanî we bidin. Sal 1972 ew li geverî hatiye dinyayê. Sal 2015 ew jî wekî mebûstê hilbijartin û diçe meclisê. Heman salê cezalêtên vekirin ji ber xebatên wî yên siyasî. Sal 2016 ew jî wekî hevserokên HDP û hin mebûsên din têgirtin û wî jî dişinin girtîgehê. Piştî 6 salan tê berdan. 6 salan li girtîgehê dimîne. 26 Gulana 2021 de du cezalêtên birîn, yek 5 salan yek ji bo 3 salan tiştekî. Yek betal dibe, yek dewam dike lê wî 5-6 salên xwe temam kirine li girtîgehê û ew 6 sal ji bo cezayê hatiye erêkirin tê qebûl kirin. Ji bo vê yekê jî mafê wî yê hilbijartinê bi paş ve didin wî. Sal 2024 bi vê yekê ew dikeve hilbijartinê li Wanê wekî hevşaredar tê hilbijartin. Bi çend dengî bi 245,000 û tiştekî dengî bi 155 û tiştekî. Li Wanê 17 navçe hene, hemû navçe ji aliyê Dem Partî ve tê bidestxistin keda Zeydan jî divê de heye. û îro û îsal 11.02.2025 3 sal û 9 meh cezayê hepsê li Zeydan têbirîn ji doza ku hê jî dewam dikir. Betal bûbû paşê dîsa vekiribûn. Çima bila parêzerê wî Masûnî Kahraman bibêje. Sedem ketina herêma Qedexe û astenkirina operasyonê. Bi rastî jî wisa na bersivê dîsa Kahraman dide. Kesê ku 21 kilometre ji herêma operasyonê dûr e bi îddiaya operasyon asten kiriye tê cezakirin. Di vir de tu mantık û tu hukuk nîne. Belê 3 sal û 9 meh ceza anha helbet wê parêzer îtirazê bikin, paşê wê çi be em nizanin em ê hemû bi hev re bibînin.